ji bo piştgirtiya û pîrozkirina hilbijartinên xwecehiyên şaredarîyan li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê ew encamên baş yê Dem Partiyê bi dest xistibûn, çîniyên bajarê Qamişlo derketin meşeke piştgirtiyê weke peyamekê ji xelkên Rojava. Em jî wek gelê Rojava îro roj em derketine di kêleka gelê xwe em sekinin, gelê xwe pêşwazî dikin, em ji wan dibêjin heta nifta xwîn li canê mezheb em li kêleka we bisekinin ji bo destkeftiyê şoreşa gelê me li Bakurê Kurdistanê ew şaredariyê got dest xistine em ê ji tevlî we em ê li ber xwe bidin, em ê li kêleka we bisekinin ta ku hikûmeta Alkepê û Erdogan em vala derxin em wê bişkînin ji bo zanîbê gelê Kurd kes nikare îdarayê bişkîne wê nikare festivê me xwar bike. Di meşê de welatiyan berxwedana xelkên Bakurê Kurdistanê silav kirin û ew kiryarên dewleta Tirkiyeyê li bajarê Wanê û hewildana wê ji bo cîbicêkirina siyaseta qeyûman li Wanê û Bakurê Kurdistanê şermezar kirin. Xwe îro wek serhildanekê hat li derxistin ji bo piştgiriya miletê Bakurê Kurdistanê ji bo ev hilbijartinê şaredariyê gel ji xwe her kes belkî dişopand îro çend ro hilbijartinê gohatin kirin û taybet jî hilbijartinê vê dawiyê li herêma Wanê, Şernexê, Bitlisê ew lîstik û qirêjiya dewleta Tirk hat diyar kirin. Demago taybet em bêjin bajarê herî mezin li Wanê demago hevserokê şaredariyê derket jî êdî wî astan kirin wî dûr xistin ji bo endamê AKP. Hêja gotinê gotsî û yekê avdarê de hilbijartinên xwecehî yên şaredariyan li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê hate eldarxistin û tê de Dem Partiyê encamê pir baş qezenc kirin. Birêjeya 5.7% li ser asta Tirkiyeyê û hin şaredariyên nû xistin dest xwe de. Tevî wan zext û fişaran û AK Partî ya desthilatdar 15 parêzgeh ji 39 parêzgehên got dest wê de bûn ji dest wê çûn. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.